Hêzên Sûriya Demokratîk li bajarokê Şeddadê roja înê di prês konferansekê de ser encama operasyona paqijkirina navçeya Dêra Zorê eşkere kir. Hesedê got di pazdê vê mehê de dest bi operasyona paqijkirina navçeya Dêra Zorê ji xalên veşartî yên Daişê dest pê kiribû. Fermandariya Hesedê di prês konferansê de pêşveçûnên yên operasyonê ji bo raya giştî eşkere kir. Fermandarê operasyonê dijwar Heleb da zanîn got 5,000 şervanên Hesedê bi piştîvanî ji koalisyona navneteweyî di operasyonê de beşdarin. اف حمله جبون هجرين داعش يقول هندر هرما ديرازوري اف شتاين داعش يقول هرما ديرازوري دا تك چون يقول چند سالت هندري سوريا دا شهر كرن ابنا باوای کی لهمبر ازن قصد تک چون و به تک چونا خا ایان ها نيجي قبول ناكن جبو بر به یکیجی شتاين داعش جي جدا خلاين وان لناف گل دا چالاکین گو پک دینن گلک چاته گلک آلاوین وان چاکین وان ما دست سر کرن چاکین وان ایک واتن دست سر کرن نیزی چل 33 قلش هنک برنو سلاحن چشیتن وان جدا هاتن گردن هنک طولان وان ایک بود اندر چوله دا چوله دشیش هاده هاتن دست سر کرن گلک آلاوین وان پیدیوین وان ای جانی هاتن دست سر کرن Devera da armanca operasyonê de bi dereceya 108 kilometreye. De encama sê rojên operasyonê de hat zanîn got çil û di çekdarên Daişê hatine girtin. Di nav wan de yên biyanî jî hene. ما çate got hatine girtin nêzî çil û di çate hatin girtin ew dîmenên çata jî ev emel ser ve ew par ve bikin ji bo çateyên got hatine girtin gelek ji wan biyanîne jî gelek wan jî ji xelkê herêmê jî didane gelekî wan jî ji welatên cuda jî hene. Fermandara meydaniya YPJ Aryana Qamişlo da zanîn got operasyon bi piştîvaniya koalisyona navnetewî ye. Her wiha got ev operasyon têwateya destpêkirina qunaxa di duan ya şerê li dijî terora Daişê. Ki her tim ev hemde hanî jî berdewam dike û nokta operasyonê tên ava kirin dirêjayî mesafe ê got di sehrayê de hatin çêkirin bi vî rengî tên ava kirin bi hevdûre مرود طرف في رنگی اوکی بکی و چه بلگی و چه معلوماتین گو جبوی چتین داعش دهرم تین آوا کرن في رنگی جی وقت خصده ام واتک دبر. Piştî got di şerê tunekirina terorê de Hêzên Sûriya Demokratîk Daişê têk bir. Pirê caran xalên veşartî yên Daişê li navçeya Dêra Zorê êrîş ham pêktînin. Hesedê bi piştîvaniya koalisyona navneteweyî rojane ser xalên veşartî yên Daişê de digire û armanca Hesedê ji operasyonê ev got herêmê ji bermahiyên Daişê bi temamî paqij bike. Zana Umer dengê Amerîka navçeya Şeddadê.